Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja xwedê hez ketim dest bi korsekê dî gên ji korsê fêrkariya li ser babetên girêdayî mobile application ve bi rêka zimanê Javayê dê Android Studio wergirîn û heke xwedê hez ketin dê korsekî gelekî baş bitin û dê bide delîveka baş bo gencên me ku bişên bikevine bazarê karî de bi rêka dirustkirina applicationên Android Studio û heke xwedê hez ketin heta dumahîka vî korsî Dê me şiyanêt baş hebin ku em bişên gelek gelek applicationêt baş çêken bo sistemê Androidê. Ev ca her gencekî hez hebîtin ku fêr bibîtin li gel me bizanibîtin ka ev applicationêt nav Androidê hemî çawa hatîne çêkirin, bila li gel me bêt sehkete vî kursî û heke xwedê hezketin heta dumayîka vî kursî dê şêt gelek gelek applicationan çêketin. Û gelek mifayê ji vî kursî dê wergirîtin û her wisa heta yanî stêpa êkê heta stêpa dumahîkê em dê li gel hewe de bîn, em dê zanîn ka çawa application têne çêkirin step by step û her wisa dê nîşa hewe de în zanîn ka çawa ev applicatione bête upload kirin bo mutecerê û çawa xelkek bibînîtin û xelkek download ketin û çawa tu qazancê jî yan jî erbahe jî ji vê applicationê wergirî. Helbet li paşerojê de pisyar dij me hête kirin dibêjin ka boçî te Android Studio hilbijart û boçî te iOS hilnebijart. Helbet eke tu berê xwe bideye bazarî, bazarê Android Studio gelek gelek berfirehtir e ji yê iOSê eger em ne meselen jîngeha xwe ya Kurdistanê berçav wergirîn. Heke em jîngeha cîhanî hemê wergirîn dê bînîn Android Studio gelek gelek mişetir e û gelek gelek berbelavtir e û helbet eger te zanî çawa applicationêt Android Studioyê têne çêkirin, helbet dilber te gelek bi sanahî tir bîtin û piştî hingê di gelek gelek bi sanahî fêr bî bizanibî ka çawa yê iOS jî têne çêkirin. Ev ca merema min wekû çal destpêkê min amaje pê kirî, merema min pê ew e ku gencê me bi şêtin, biçêt karekî biketin karekî elektronî, Ji ber hindê min Android hilbijart, çunke Android Studio min gote te gelek gelek applicationê wê berfirehtirin, gelek bikarhênerê wê berfirehtirin li seranserî cîhanê. Vêca ji ber hindê em dê dest bi Android Studio kein û piştî hingê eger xwedê hez ket em dê hêne ser babetê iOSê jî, lê wekî min gotiye te bazarê wê yê tîcarî kêmtir e ji yê Android Studio, çunke Android Studio gelek gelek berbelavtir e. Dê pisyar hête kirin ku em dê pêtivî bi çi beyn heta ku em vî kursî bi rê ve beyn. Cara yekê tu dê pêtivî Java JDK bî ku wekû ziman em dê bi kar înin bo programkirina van applicationê ku em dirust dikeyn. Her wisa em dê pêtivî bi çi dî beyn? Pêtivî bi Android Studio beyn. Android Studio helbet ew jî ew e hem dîzayn e, tesmîm e û hem programîng e yan jî muherrir ekwad em çên wisa bi kar bînîn. Û her wisa çê dibît hindek kes meselen ew bi xwe bikarhênerêt iOSê ne û sehkene vî korsî. Vêca da îşkal bo wan peyda nebîtin yan jî her applicationeke heke te çê kir divê tu wê applicationê run key an jî tenfîz key sehkey erê ew coding ew dîzayna te çê kir yan dirist e yan jî dirist nîne. Vêca ji ber hindê de me hizir li hindê de kiriye ku eger bikarhênerêt iOS jî sehkene vî korsî Çi îşkal li paşerojê de bi wan peyda nebîtin, ji ber hindê em dihên emulator jî bi kar înin, emulator wekû mobayleke virtual e, mobayleke besît e li nav Android Studio de tê de dirustkirin, bi rêka vê mobayla virtual her applicationek heke me dirust kir tu dê şêy vê applicationê li nav Android Studio run key û sehkê ka kodê te çêkirî dirust e an jî dirust nîne her wisa Ew dîzaynê te dîzayn jî kirî dirist e yan jî dirist nîne. Vêca ji ber hindê em dê emulatorê bi kar înin da ku ew kesê seh dike meselen bikarhênerê iOSê ne bişên li gel me berdewamiyê bidene evî korsî. Her wisa li paşerojê de ev pisyare jî dijme hête kirin ka boçî me zimanê Java bi kar îna li vî korsî de. Hilbet eger tu bizivirê YouTubeê me tu dê bînî me hemî zimanê di bermecî bi tiriya wan me ya behs kirî çi C Sharp e, çi C Plus e, Java ye her wisa gelek zimanê dî jî me yê behs kirîn. Pisyar dê hête kirin ka boçî em Java bi vî korsî bi kar tînin. Hilbet sîstemê Android em şên bêjin bi tiriya sîstemê Android bi rêka zimanê Javayê hatiye dirustkirin. Vêca lewma eger tu bêy applicationekî jî çêkey ew application ne bi heman wî zimanî bîtin ew zimanê heku ev sîsteme pê hatiye çêkirin hilbet dê gelek bi sanahî te bîtin dê te ji gelek. Kêşa qurtal ketin, dê gelek bi sanahî bitin. Bo nimûne eger em bên Swift bi kar bînin an jî Kotlin bi kar bînin yan mesela her zimanekî dî mesela bo application a bête bi kar înan bi kar bînin ew jî dirust e çi xeletî tê de nîne lê dê hindek kêşe hêne pêş me de çê dibîtin zehmet bîtin çê dibîtin mesela lag bête meselê de çê dibît hindek arîşê dî jî paşerojê de bêne pêş me çê dibît programming a me mueqedtir lê bitin vêca ji ber hindê çunke Sistemê Android bi rêka zimanê Javayê hatiye çêkirin, ji ber hindê em dê zimanê Java hilbijêrîn. Ev ciheke xwedê hez ketin wekû plan bo vî kursî li xeleka bê de yan jî li xeleka duwê de em dê hên sehkênê de ka çawa Java JDK dihête download kirin her wisa install kirin li ser Windowsî. Her wisa heke xwedê hez kirin xeleka dîv de xeleka sê de em dê hên sehkênê de ka çawa Android Studio jî tête download kirin, her wisa çawa tête install kirin li ser Windowsê. Her wisa li xeleka çarê de heke xwedê hez ketin em di hên sehkeynê de ka çawa em dişên virtual machine yan jî meselen bêjin emulatorî li nav Android Studio de dirust keyn ku em pê bişên her applicationeke ku me dirust kir ew applicatione li nav wî mobayla îftîradî de bête run kirin. Çunke li destpêkê jî me got çê dibê di hindek kes sehkene kursê me ew bi xwe bikarhênerêt iOSê ne yan jî meselen wan mobayla Android nîne. Li vê haletê naçê bê tu bêjî wela dê destberdarê vî kursî bim çunke min iOS heye yan jî min Android nîne. Nexêr, li vê haletê de min emulatorê amade kirî, emulator dibîte wekî mobayleke Android bo te, her applicationek te dirust kir, tu dê hêy bi rêka wî emulatorî sehke dîzayna xwe ka dîzayna te ya çawa ye dirust e an jî dirust nîne û her wisa li wê rê de jî tu dê wî kodî run key ew kodî heke tu dirust kirî da ku tu tekîd key ka ev mobayl ev applicationa te çêkirî bi dirustahî kar diket yan jî kar naket. Xaleke dî jî ya geleka giring maye ku eger te seh kire vî kursî û dinyayê eger tu tûşî hindek kêşa bûyî yan jî hindek erda tu tênegihiştî yan jî meselen bernamecek bo te dirust nebû an jî kodekî tu tênegihiştî li vê haletê de tu dê çi kî? Li vê haletê tu dê zivriye home page yê youtubî û dê sehkê de min hemî mewaqî'et sosyalî min yê şexsî li ser wê rê diyar in tu dê şêy pisyara xwe her wisa yan jî bi rêka komentê tu dê koment key nivîsî ka te çi kêşe heye. Û înşallah heke Xwedê hezketin ez dê li mawekî gelekî kurd de bersiva hemî pisyarêt hewe jî dim wekû piştevaniyek bo hewe da hûn bişên zêdetir mifayê ji evî kursî wergirin. Her wisa wekî çawa em piştevanê di heweyne bo hemî tiştekî em hez dikeyn hîn jî piştevanê di me bin bi rêka like û komênte her wisa her kesî kî ev youtube subscribe nekiribîtin em hez dikin subscribe ketin. Her wisa van vîdyoyê bihagiran bi hevalêt xwe share bikin da ku biltir mifa jê bête wergirtin. Her wisa wekî çawa destpêkê min gotî merema me pê ew e ku vekirina dilî vê dikariye bo cihêlêt me. Înşallah Xwedê xêr bo me hemiya binivîstin û hemî serkeftî bin.